باشور بیروتی جالی هزین آسمانی اسرائیل و هات بمباران کرن. Evin pêkirneke bêşermane û eşkereyê heldijî serweriya Libnanê. İsraîla dijmin dixwaze armanca siyasiya asayîkirina pêwendiyan û neçarkirina dewleta Libnanê bi çekkirina muqawemeyê bi dest bixe. Ev yekê mêrîj bû ku piştî destpêkirina agirvesta di navbera Hizbullah û hikûmeta İsraîlê ya di 27 mijdara 2024 de li ser Beyrûtê bêkirin. İsraîl dibêje bombebaran bersivek bû ji bo êrişeke ku sibeha roja înê bi du mûşekan ji Lubnanê ve bo ser welatê wan hatiye kirin. Di dema van alûziyan de Serokkomarê Fransayê li Parîsê pêşwazî li heftayê xwe yê Lubnanî kir. Le non-respect du cessez-le-feu. Êrişa azmaniya îro bin pêkirina agirvestê karên tekakasî û nepakîkirinin disozande û hincetan dide Hizbullahê. Pêwîst e agirvest berdewam be. Divê her du alî pabendî sozên xwe bin û metirsiyê li ser vê pêşveçûnê çê nekin ku heta niha hatiye bidestxistin. Serokê Lubnanê jî ragihand ku artêşa welatê wî lêkolîn kirine û derketiye holê ku Hizbullahê êrişê İsraîlê nekiriye. Hizbullahê jî ev yek dûpat kir. Heman rojê Wezîrê Berevaniyê İsraîlê got divê navçeyên cihûnîşînên li bakurê welatê wî di aramiyeke temam debin. Ji bo ku Tel Avîvê jî karvedanên xwe nebin. Çarenivîsa Kiryat Şemûne û Beyrûtê yek tişte. Eger Kiryat Şemûne û komelgehên Celîl aram nebin, Beyrût jî aram nabe. Her hewlek bê dayîn ji bo ziyangihandina bi komelgehên Celîl, banê xaniyên başûrê Beyrûtê bi ser yek da heldweşin. Li gorî Wezareta Tenduristiyê ya Lubnanê bombebarana Beyrûtê ziyanên canî nebûne. Lê her roja înê sê kes li bajarokê Kefertebenî tê li başûrê welat di encama êrişeke asmaniya İsraîlê de hatin kuştin û 18 kesên din jî birîndar bûn.